Devê tunelê girtine ama eceb ev diçe kurê ya? Wela min meraq kir. Ew çi bû ji vir firiya? Belê me xwe berda ber çem. Em têr ketin avê ji xwe re îcar me çayekê dem bike. Cihê ku me çaya xwe lê çêkir binêrin. Av heya kur derket. Çend gav man. Cihê ku em lê bûn ha derê ha bû. Arabaların durduğu yer var ya. Hı hı. Onun altı işte çevre su dedikleri yer. Ben bana attığın video burası biliyor musun? Ha burası. Hadi 2 dakika. 2 dakika bir dinlenelim burada. Lê em hatin ev der geliyê şaweliya ne gelek vîdeo kişandine derbarê vir de lê ev der ciyekî din wisa xweş e geliyekî kûr e. Îro ne ez bi tenê me em du motor in. Ez û hevalê Gürkan bi hev re em hatine. Zam hûn dibînin niha bê çiqas aveke paqij û şîn dike. Efendim? Önünüzde tünel çıkacak, Palas'ın geldiği yer yok. Tamam. Oradan sağa döneceksin, yolu takip et, nereye kadar yol gittiysen. Birinci tünelden mi sağa döneceğim? Birinci tünele vardı zaten kayın altında Sivabi ne kadar? Yol var zaten orada doğru. Tamam. Birinci tünele vardığın zaman o hafif zaten yol sağa dönüyor, oradan devam edersin. Tamam. Tamam. Böyle em ji vir niha berdewam dikin. Çend kîlometreyê din em ê biçin û motorê xwe deynin xwe berdin ber avê. Gelîkî kûr û xweş e ev geliyê Şaweliyan. Belê li virê ji ber ku êdî ev der çiya ye hûn dibînin av di binê çiya de anîne tunel çêkirine û di vê tunelê de ev ava qenalê tê. Ji bo avdaniyê ye. Ew ji her daîmê de nizanin dibînin wî. Ev der rê girtina. Belê rê li vir xelas dibe. Tunela ku bi kevira devê wê girtine jî ev der e. Em binêrin devê vê tunelê. Dibe şaşî kiribin hatibe di vir de derketibe tunel. Ay ne ev der e. Devê tunelê girtine ama eceba ev diçe kurê ya. Wela min meraq kir. Belê ev der li pişta gundê Şaweliyan e. O çi hênik e. Tu hatibûyî vir berê? Tüneli açmışlar buraya çıktıktan sonra kapatmışlar mı? Yanlış yanlış yere çıkmış olabilirler. Bilemiyorum. Ne için? Baksana duvar örmüşler. Dema meriv di ber gundê Şaweliyan de tê di ber kanala avê de tuneleke avê derdikeve pêşberî min mirov jê dibore berdewam dike heman rê ji xwe tê re li vir xelas dibe. Em di vir de xwe berdidin jêrê. Çekicekî hevraz e. Lê em ê dakevin. Hay ji xwe hebî tu neşamtiya. Gerek ez jî hay ji xwe hebim. Oo. Ev der seh pîs e. Yani ez wisa nîşanî we bidim û pişt re ez ê kamerayê bigirim têxme berîka xwe. Divê ez bi destê xwe jî xwe bigirim. Heke na hetanî newalê ez ê bigindirim. De baş e niha em ê li ber çem hev bibînin. Ew çi bû ji vir firiya? Hindik ma hindik. Belê me xwe berda ber çem û hûn dibînin aveke zelal û paqij hêj qepaxê bendavê bernedane bernekirine. Wî çiyayê hemberî nizam çiqas xuya dike di kamerayê de ama di şikeftekê de du do çar pênc şeş heft heşt kun hene di şikefta jor de dî jî du kun hene û li kêleka wê jî bi heman awayî yanî îhtimalek mezin wisa ber çem û çem hetanî ku çiya heye şikeft jî hene. Çaveke xweş. Kûr e jî ew ciyê ku gava de min nîşanî we dida cihekî kûr e. Wisa xweş e di nêvan dara ji me pê ve tu kes tune ye. Binêrin. Yanî li gel ku roja yekşemê jî ev ciyê ku em hatine yanî zû bi zû kes nizane û kes zêde nade ber çav ku di wê çê hevraz de xwe ber de jî. Jora gundê Şaweliyan e. Dengê avê tê, ez bawer im qapaxê bendavê vekirine. Merheba ji wer. Hûn çawa ne? Sax bin, spas. Hûn ji kîjan milî ve hatin? Ji jor ve. Erebe heta cîkî nêz tên? Li jor a? Em jî ji alê Şaweliyan ve hatin, jor ve. Ha, na na êm aval vê jorê a serê vî tehtî erebe. Yani em ne bi erebê hatin, erebe nayê heta vir ez bawerim. Erê me xwe berda, motor em hatin. Erê wê vêga erê gotin saet 11 fîlan. Ji xwe deng tê. Erê erê em namînin. Erê. Ez ez du hefte sê hefte berê elwiya lî avê ma. Wa deng tê. Erê erê. Wala dibe meriv mehf dike ez dizanim. Erê. Ez ê niha. Sne meriv saet heft heştê serê sibê were heta 11 xweş meriv dikare ji xwe tê kevavê. Pişt re êdî meriv dikare bêhna xwe berde heyanî av disekine heta saet pênca. Kê Silêmanî ne. Ne binê van dara. Wek min got kes zêde nayê va dera. Çunkî zehmet e yanî daketina vir zehmet e yek û gelek kes jî vir nizanin. Belê niha qapaxê bendavê vekirin. Niha hûn dibînin av diherike bi hêdî hêdî. Wê ka vekirine bi der tija av bibe û dîsa wê ava bicemide. Dibînin kevir tev lê Ronzwa bû awaye hêdî hêdî di bin avê de dimînin. Niha ez li kêleka avê me dîsa jî wê şidawê hîs dikim. Di vê kêliyê de jî ciyê ku bi hûr be mirov dikare ji hemberî were viyalî. Lê gaveke din. Êdî ew derfet wê qet nemîne. Binêrin ev kevir gava din ziwa bû vêga di binê avê de ma. Ev binêrin li vî kevirî binêrin wê vêga ew jî di binê avê de dimîne. Ew jî we di bin avê de ma. Ji xwe kef û kinca got ser rûyê avê ketiye hûn dibînin. Av qirabûnê tev di bin avê de man kevirê me jî awayê handa bû di nav avê de. Güzel kelekê me qet Ewan derê han. Ömer li ber xwe bibe. Heya haya meriv meriv çêbe meriv nere goy em di kura derketine li Tilham derketine. Cihê me çaya xwe lê çêkir binêrin. Av heya kir derket. Li hember jî ew kevirên buxurên ku xuya dikirin niha tev di bin avê de ne. Der bû gola avê. Yanî vîdeoyê çend deqe berê temaşe bikin û li vê temaşe bikin û nê ferqa di navberê de baş bibînin. Ewanê han jî zebeşê gol vera vê hatiye wê bigirin ji xwe re. Vê zebeş a zebeş. Em têr ketin avê ji xwe re îcar niha em ê çayekê dem bikin û vexwin. Belê em ê hêdî hêdî ber bi jor ve biçin. Binê ev der ji ber ku cihekî zehmet e kes nikare were vê derê çiqa paqij maye yanî çop û qirêjiya mirovan tune ye li virê. Em bi hev re bi motorê xwe em hatibûne vê derê. Rojeke xweş bû. Hetanî saet yekê em ketine avê. Pişt re av bilind bû ji ber ku qepaxê bendavê vekirin. Îca niha em ê ber bi mal ve biçin. Lê em ê bi kur ve hilkişin. Ez şanî we bidim. Binêrin yanî cîkî saf zehmet e. Lê çawa daketin em ê bi heman hawayî jî hilkişin. Xweş bû, rojeke xweş bû. Hêvîdar im hûn jî dema vê vîdeoyê temaşe bikin xweşiya we biçe. Şînok eger vê darê aşî bikin wê be fistiq. Hêk ser dilê me ketiye. Hê ji riya me wisa maye. Ji ber ev rê wisa ye ber wî çemî wisa paqij bû. Heke ne ew der jî tije qirêj bûna. Belê bêhna me çikiya. Em helkî me xerab bû. Hê jî riya me heye. Nema nema hindik ma. Belê. Çend gav man. Belê em derketin. Ciyê ku em lê bûn ha derê ha bû. Îca hûn dibînin bê Çemê Dîcle çawa li derdora vî çiyayî fitiliye. Binêrin li hemberî ha li wê jorê hûn dibînin kelehek heye. Li jêra wê şikeftin. Tev şikeftin li hemberî jî tev şikeftin. Û Çemê Dîcle tê vî awayî berdewam dike. Yanî derdora Çemê Dîcle heyanî ku digihîje behrê tev bi vî awayî ciyê jiyanê ne. Ji belkî 10,000 belkî 15,000 sal berê heya niha bi vî awayî berdewam kiriye. Jiyan her li derdora vî çemî hebûye. Belê niha me vegerin ji ber ku ez di riya gund de me min kaska xwe nexistiye serê xwe yani em bi hêdî hêdî em ê biçin hetanî cîkî dûrê êdî ez ê kaskê xwe bixime serê xwe û em ê bûya wayî berdewam bikin vegerin Amedê. Merhaba Jwar. Çawa ne? Sax bî. Ew ne tehlûke ye ava bû xwe bertinê. Ev ne tehlûke ye. Zêde neherike. Ne şîpe yani ya. Baş e. Hûn şaweliyan e? Vallahi hînî gundê we xweş e, ava we xweş e, çemê we xweş.